Diyana Kalaşova. Em dixwazin kesek bi navbanga ciwan wê bi binasîn. Diyana Kalaşova di sala 2002 de li Rûsyayê li nava Kuznetsk di malbateke Kurdî Êzidî ya Şixan ji dayik bû. Di 2003 de malbata Diyana koçî Komara Çek kir û li vir ev heya roja îro dijî. Berê Kalaşova di neh saliya xwe de pêşdarî pêşbirka Komara Çekoslovakya xwedan behr bû ku tê de serkeft û ev vê derxist fînalê. Di 2018 de stana Halo bi zimanê Îngilîzî bilav kir ku li nav Êzidiyên çar aliyê cîhanê deng veda. Ev bi kurdî jî distirê û bi nasnama xwe serbilind e. Ji me berdewam bin, me bişopînin, me bipejirînin û abonê bikin. Her bijîn û serfiraz bin.